Serokê Rêveberiya Perwerdeyê Operasyonan ya Serokerkaniya Giştî ya Hêzên Çekdarên Rûsyê di teqînekê de li Moskowa paytexta wî welatî hatiye kuştin. Kamîz Şidadî nûçegihanê me agahiyên bêtir wê bide me. Kamîz, sedemên wê teqînê çi bûne, hûrgiliyên wê meselê çi ne ji bo temaşevanan behs ke. Belê Dildar sedem ji xwe hêtê hatiye ragihandin wekî çalakiyekî terorî hatiye pênasekirin û ji ber vê yekê hemû saziyên îstixbarat û lêpirsîn hem ji aliyê emniyetê hem ji aliyê leşkerî û îstixbaratê ve bi berfirehî tê meşandin. Bûyer vê sibê dora saet heft yanê deh kêm heft rû de ye li gorî ku hatiye ragihandin bombe di bin erebeyê Kia bi markeyê Kia ya general bi xwe de hatiye danîn û dema ku general erebeya xwe vekiriye û erebe kêmekê ji cihê xwe liviyaye teqîn pêk hatiye. Di encama teqînê de general bawekî pir giran birîndar bûye dema ku Êdî tîma hewarçûnê ya tenduristiyê gihîştê cihê bûyerê, general hêşta sax bûye û bi awayekî birîndarê rakirine nexweşxanê ku paşê hat ragihandin ku di nexweşxaneyê de canê xwe ji dest daye yanê di encamê birînên gelekî xedar û çend ciya de hem hestiyên wî hatiye şikastin hem dem û çavê wî teqiya bû gelekî xwîn winda kiribû. Yanî bûyer bi giştî wisa pêk hatiye û tê ragihandin ku bombeyek ku hêza wî 300 gram tretîl yanî C4 bûye bi wî awayî hatiye pêkanîn û ji dûr ve hatiye teqandin. Ev ne yekemîn çalakiyekî bi vî cûreyî li hemberî generalên Rûsyê têne bikaranîn û di encamê de çend general hatine kuştin, çend ji wan filîtine heta Wezîrê Berevaniyê yê berê Sergey Şaygu ji beriya mehekê hewldana suîqestê hatibû kirin belam jê filît dibû. Her wiha dîsa generaleke din li bajarê Jukovskê nêzîkî Moskovayê bajarê Jeleznidarojskê nêzîkî Moskovayê ew jî ji suîqestê filîtiye belam meha Adarê meha Nîsanê du generalên Pile bilind di encama sûîqestên wiha de hatibûn kuştin. Bi giştî ev ji aliyê îstixbaratê Ukraynayê têne pêk anîn. Ev ên ku heta niha kirine yani encam dane. Belam ev ê ku Ev li ser bûyerê îro hêşta daxuyaniyê fermî nehatiye dayîn ka kesên kiryar hatine girtin, nehatine girtin, ketine şopê wî. Dê zanyariyên pêşwext û saetên pêş de bigihîje destê me, em ê dê temaşevanên Rûdawê re parve bikin. Dildar. Gelek spas Kamîz Şidadî ji Mosko te ev agahî dan. Dem baş.